Drojeva me de îro bi taybet ev hilbijartinê naboriyê ku li Tirkiye pêşketin. Di rojin ketibûn rojevê yek jê em ê vê bigirin dest. Girêdayî vê rojevê ji ber ku gelek şaredarî li Tirkiye hem qayîm ser wan hatiye avêtin hem jî hinek jê bi rêya operasyonên cuda ji erkê hatine durxistin. Hinek jê bi rêya meseleyên siyasî derbasî partiyên cuda bûne. Di heman demê de jî rojevek me din hey jî ew jî bi taybet li ser rojeva ev şerê navbera İran û İsraîlê de ku dest pê kiriye hev dîtin çawa derbas bin. Dîsa rojevê me din jî hinek ku ê me hilbijartine bi vî şêwazî em ê dest pê bikin rojevekî din jî nihal li Tirkiye taybet pir zêde derketî pêş ku em mijara CHP ji bo civîna kuma partiya CHP li meclisê pêktî di navbera Kılıçdaroğlu û Özgür Özel de rageşiyek heye em ê vê mijarê jî yekser bigirin dest. Mêvanê me hene nûçeganê me jî wê li qada bi me re bin niha mijara me sereke ev ev di rojin li Tirkiye hilbijartinên naber kete rojevê girêdayî Toqat Nevşehîrê li hinek bajarên ku statûya belde girtine de hilbijartin çêbûn. Divan hilbijartinan de AK Parti 4, MHP 1, CHP jî yek serokê şaredarî bi dest xistin. Her wiha ji ber mirin îstîfa o gelek sedemên din li şêstû taxan hilbijartinên muxtar û encûmenên gundan hatin darxistin. Lê Tirkiye gelek şaredariyên ku biriya qeyûm ve hatine rêvebirin jî hene di heman demê de gelek şaredariyên ku serok û meclisên şaredariyan ji aliyê gel ve hatibûn hilbijartin ji ber sedemên cuda ji erkê hatin durxistin jî hene. Dîsa gelek serokên şaredarî jî biriya sedemên siyasî partî guhertin derbasî aliyên cuda bûn jî derketin pêş divê pêvajoya ku ji sî û yekê adara 2024 heya vir ve ya balkêş ev e li tu cihekî hilbijartinên naborî nehatin li darxistin ev operasyonên ku ser şaredariya pêk hatin şûnde îradeya hilbijêran esas nehat girtin. Di vê derbarê de me grafîk amadekirine em destpêkê li vana mêze bikin pişta wê mêvan bi me re be. Berê em eger amade be grafîka me yekser em lê mêze bikin li vê derê bi taybet piştî Siyekê adara 2024 şûnde rêjeya dengan a partiyan li Tirkiye bi vî rengî bû CHP careyekem piştî taybet 1977 şûnde 47 sal teqrîben şûnde li Tirkiye bû partiya yekem ku partiya AKP hatibû ser destlatê şûnde heya siyekê adara 2024 CHP careyekem destlat bi dest xistibû aliyê hilbijartinên heremî de bi vî rengî bû partiya yekem rêjeyên dengan vî şêwazî bûn. CHP ji sedî 37.81, AK Parti ji sedî 35.48 dest xistibû. Dîsa partiya Yenîden Refah şûnde hatibû dem partî jî rêjeya wê ji sedî 5.7 dîsa rêjeya MHP jî ji sedî 4.99 ya İYİ Parti jî ji sedî 3.38 bû bi vî rengî hilbijartinên heremî ê sîvyekê adara 2024 li Tirkiye vî şêwazî pêk hat. CHP 14 şaredariyên mezin bi dest xistibûn. Em derbasî grafîka xwe din jî bibin ya ku bi taybet di aliyê ku çend şaredarî bi dest xistinê de hebû. Di vî milî de jî 21 wîlayet 14 şaredariyên bajarên mezin CHP bi dest xistibûn. Tevî 337 şaredariyên navçeyan bi vî şêwazî CHP wek partiya yekem derketî pêş. CHP sîvyekê adara 2024 sê şaredariyên bajarên mezin zêde kiribûn. Dîsa 11 şaredariyên bajariyan li zêde kiribû duê hilbijartinên de ji ê navçeyan jî 35 şaredarî lê zêde kiribûn. Bi giştî 337 şaredariyên bajarên navçeyan bi dest xistibûn. Di AK Partiye de jî li gorî hilbijartinên 2019 ê xwecihî de sê şaredariyên bajarên mezin winda kiribû. Dîsa 12 şaredariyên bajaran winda kiribûn. Di ê navçeyan de jî 179 şaredarî winda kiribûn. Di heman demê de MHP jî bi vî şêwazî bi taybet yên ku di hilbijartinan de windakirin kiribûn yek jê jî MHP bû rêjeyekî wisa derketî pêş. Em dîsa vegerin grafîka xwe ê dem partiyê jî hebûn, ê İYİ Parti jî hebûn ji ber ku di vê mijarê de jî wan jî şaredarî bi dest xistibûn. Ji ber carê yekem derbasî hilbijartinê bûn ê wan wisa wek ê berê destnîşan nekiribûn. Lê şaredariyên ku qayîm li wan hatibûn tayîn kirin hebûn di vê mijarê de taybet li ser dem partî CHP
قایم هاتن تاین کرن به تایبەت ئێدەم پارتیە دەهبوون di bajarên mezin wek wan û Mêrdîn divê mijarê de derketin pêş di heman demê de jî çar bajarên dem partîk û qezenç kirûn şaredariyê wan wek Batman, Sêrt, Dêrsim û Colemergê qayîm li wan hatibûn tayin kirin. Navçe jî bi taybet xelfetî Qazman û dîsa navçeya Axdeniz ku û ya mîksê ya wanê ku qayîm li wan hatibûn tayin kirin. Bi taybet bajarên ku ê mezin ê CHP tu qayîm li wan hatibûn tayin kirin. Heman demê de bajaran jî ê ku CHP destxistibûn te qayîm nîn bû lê navçeyên bi taybet du navçeyên Stenbol و همان دمه دج ناوچه اوواجق یا درسیمی کو جهپی قزنج کرو تایم قایم له هاتبو تاین کریم وی شوازی جی شهرداریان کو قایم لوان هاتن تاین کرین پشتی 31 ادارات 1024 وی شوازی درکت پیش ناجی امل اکو جکار هاتن درخستن ج ارکی هاتن درخستن پرانی جی اف ای جهپی بون به تایبت 18 شهرداریان جهپی تولیکو bajarê mezin Stenbol, Antalya û Edenê jî nav de dîsa bajarên wek Uşak û Bolu ji ber lêpirsînên dosyayên ku derveyî qanûnî ku tevgeriyan e lêpirsînên ku sextekarî kirine di îxaleyan de di heman demê de jî rêxistinên ku ji bo heqdestiya ku derveyî qanûn destxistine di vî şêwazî operasyon li dijî van şaredariyan hatibûn destpêkirin gelek سروکین شهرداریان ارکی هاتن درخستن هنگ جی هاتن گرتم تایبت وکی استانبول باجار استانبول 19 آداره و آداره 2025 da operasyon serhat kirin Ekrem İmamoğlu hatibu girtin pişti operasyonu Antalya jî heman şevazi Mühittin Böcek hatibu girtin Edenê jî Zeydan Karalar operasyon li hatibu kirin pişti ku hat girtin şunde ew jî hat berdan Uşak o Bolu jîn ha girtine taybet ye Bolu'ye Tuncay Özcan divî milî de ew jî ha girtiye Özkan yalim jî Uşakê şaredarê ku CHP destxistibû ew jî girtiye. Navçe jî li İstanbul, Beşiktaş, Avcılar, Büyükçekmece, Beyoğlu, Beylikdüzü, Şile, Beykoz, Gazi Osman Paşa, Bayram Paşa vî şêwazî derketin pêş li Edenê jî Ceyhan Seyhan, li Antalya Manavgat, li Aydın Kuşadası vî şêwazî hemû şaredariyên van navçeyan jî ji erkê hatin durxistin. Nam derbasî ya xwe din vin, grafîka xwe din. Bi taybet divê grafîkê de jî em ê yê ku di aliyên ku dest ji erkê hatin durxistin şûn de divî milî de çend şaredarî piştî ku yê ku ji erkê hatin durxistin şûn de hinek şaredarî jî di aliyên ku bi zexta siyasî cî guhartin hebûn li Tirkiye divê mijarê de jî vana derketin pêş hineka cî guhartin destpêkê 31 adara 2024 de ji CHP tevlî hilbijartinan bûn û bi serketin lê ji CHP derbasî AKP bûn. Bi taybet heft şaredariyên CHP bi şêwazên ku biriya hinek dibêjin, hinek derdor dibêjin bi zextên siyasî, hinek derdor jî dibêjin bi xwesteka xwe derbasî AKP bûne. Bi vî şêwazî derketin pêş ji Dem Partiyê jî beldeyek û navçeyek ya Rihayê bi taybet ya Bîrecûk derbasî AKP bûn. Yenîden Refah ya Partiya Yenîden Refahê jî sê navçeyên wê derbasî AK Partiyê bûne. Yê İYİ Partî jî yek navçe derbas bûye. Di heman demê de jî şaredarekî ser bi xwe yê Trabzonê ew jî ji ya navçeyê bû derbasî AK Partiyê bûye. Di navvanan de ve navvanan de jî bi giştî yên tevlî hev ji gelek partiyan ve çilû di bajarok yan jî dibêjin belde evana jî bi giştî derbasî AK Parti û MHP bûne li Tirkiye rewşekî wisa vî şêwazî derket pêş. Bi rastî jî piştî 31 adara 2024 şûn de hilbijartinan de encamên ku derketin pêş niha heya niha bi riya operasyonên ku qayûm bi operasyonên ku li dijî şaredariyên CHP hatin pêşxistin û heman demê de jî ev rêbaza ku ji partiyan derbasî partiyên din dibin gelek şaredarî hatin guhertin vî şêwazî guhertin li Tirkiye çêbû. Me xwest va bi grafîk jî nîşan bide. Bi taybet ev rêjeya ku niha derketî pêş herema ku tê hesabkirin teqrîben 17 milyon zêdetir hilbijêr duwan hereman de çûnin ser sindoqa îradeya zêdetirî 8 milyon hilbijêran niha ya ku destpêkê hilbijartine nel serkare. Ew şaredarî cî guhertin hinek jê bi qayûman hatî deste serkirin hinek jê jî bi operasyonên cuda ew şaredarî ji erkê hatin durxistin hinek jî bi riya mijarên siyasî derbasî
partiyên cuda bûne bi vî şêwaziyê li Tirkiye rewşekî wisa qewmî